Ji nav qelşê dîwarê maleke kevnar li ser Qelaçê Hilêliyê li Baxerbî Qamişlo. Hîn dengê Şefîqê tembûrvan tê. Dibêje Qamişlo di biniya rê ye. Rêya trêna Bexda-Berlînê ku di nava Qamişlo û Nisêbînê diçe û Kurdan jê re got serxet û binxet. Me stranê qewmî Berzanî va Berzanî va Berzanî Sewre li Iraqê danî va Berzanî Şêrê deşt û çiyanî va Berzanî Fêris bavê Luqmanî va Berzanî. Eyda Newrozê me derî dixilqandin, me deriyê hewşê dixilqand, me şibake digirtin, me karebe ditefandin, em ji destê muxbira xilas nedibûn. Digo win Kurda şiyar dikin. Qamişlo ya ku li qiraxa Çemê Ceqceq hat avakirin temenê wê dibe sed sal. Ew dizek ji îtîfaqiya Sykes Pîko bû. Berî wê. Û li gor dîrokzanan pêştir erdê Kurdan bû û bi taybet yê mala Nîzamiddîn û Abdulqadir Milîzade Qedûrbeg. Ev Nisêbîn e û ev Qamişlo ye. Tenê xeta trênê, berê xeta trênê bû û ana bûye sînorê bi mayin û têldirî di navxela Qamişlo û Nisêbînê de. Mirov karibê ji Qamişlo û Nisêbînê bajarek bû ya Qamişlo deşta Nisêbînê bû? Na, qet ne bajarek bû, qet Qamişlo Nisêbîn bajarê kevnare ye. Çima bîstê tebaxê taybet hatî destnîşankirin roja ji dayikbûna Qamişlo? Ew roja Fransî hatin çadirê xwe û bingehê qijleya xwe danîn bîstê tebaxê bû. Mana xwe berî sed salî Qamişlo tune bû. Berî sed salî cihêkê Qamişlo lê bû, çemê Ceqceq têr derbas bû, giş çirav bû, qamîş bû. Navê wê jî ji navê qamîşê hatiye. Qamîş, qamir, zil, çît, berçît. Kurdî ye ev nav? Ev nav di baweriya min de navkî kurdînî orjînal e. Mesela em bê Agûlê, cihê ge Agûl lê, em bê Qamîş lê. Te got berî sed salî Qamişlo tune bû yanî çemê Ceqceq ji xwe hebû. Lê bi giştî navçe ev mentiqe çi bû berî wê? Ev navçe anê gundê Kurda bûn. Wê çaxê civata Kurdî civatik koçerî bû di gundê xwe de bi dû sewalê xwe de û çandiniya xwe de daşîn. Sala 1935 an Fransiyan şaredariya bajêr ava kir û dema di sala 1946 an de ji Sûrî derket, Qamişlo radestî Şamê kir. Wê demê Kurd, Aşûr, Siryan, Ereb û Cihû lê diman. Sala 1957 an yekem partiya Kurdî li Sûrî hat damezrandin ku hejmarek ji damezrênerê wê ji vî bajarî bûn û zû di nava taxên wê de belav bû. Çavê hikûmeta Sûrî jî li ser Kurdan li Qamişlo vebû. Di nîvê duyem ji sedsala borî û bi bilindbûna netewperestiya erebî re derbeya herî giran sala 1962 an serjimêriya awarte û projeya kembera erebî bû. Rewş wisa ma heta sala 2004 an. Sala 2004 an em digihêjin xaleke herî girîng di dîroka Qamişlo de ku berî şoreşa Sûrî bi neh salan şoreşa Kurdan dest pê kiribû û ji yarîgeha Cîhad dema ku tîma Dêra Zorê bi palpiştiya hikûmetê êrîşî Kurdan kirin, slogan li dijî serkeftina Kurdan li Başûrê Kurdistanê avêtin, Kurdên Rojava qebûl nekirin û serhildanê dest pê kir. Ew serhildan rastî tundtirîn serederî hat. Wê demê sîh xortan ji ber êşkenceyê jiyana xwe ji dest dan û raporên mafê mirovan behsa desteserkirina 2000 Kurdî li seranserî Sûriyê kirin. Sala 2011 Kurd bi şoreşa Sûrî re careke din derketin û ji bo yekem car di dîrokê de hukmekî Kurdî û rêveberên Kurd ev bajar bi rêve birin. Ji dîrokê em tên roj û pêşeroja bajarekî ku. bi paytexta siyasî ya Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê tê naskirin. Li vir keç û kurên Qamişlo kom dibin, li hev rûdinên, dicivin, behsa mijarên siyasî û civakî yê dahat û siberoja xwe dikin. Em ê ji we bipirsin ew Qamişloyeke çawa dixwazin di pêşerojê de? Niha em behsa welatîne mandîbûyî dikin û bajarekî nû ji şer derketiye. Bav û kalê me ji me re digotin, wek me dibihîst û me dît yanî bê çawa şoreş û serhildanê Kurda têk diçûn, dewletê Kurda bi ser nediketin. Em pê dêşiyan lê lê ana me bi çavê xwe dît yanî em nehketin wê rewşa han di wê atmosfera han wê cewê han di û çawa meselen xewnek Kurdî têk çû yanî bi rastî em dewlet bûn yanî. Em dibê ser erdê rêveberiya xweser wek dewletek Kurdî ava bû li bakur rojhilatê Sûriyê yanî. Lê yanî negiya serî. Em pê êşiyan helbet yanî tevî hemû kêmasiyê wê jî lê Kurd bûn yanî. Haya îro hikûmetek nih ava bûye li Şamê hatiye ser hikim. Li gorî rêkeftin û û îtîfaqetên ku çêbûne Yanî bêvîne ku mafê Kurda destûr de jî hebê û wek bajarê Qamişlo gerek em şaştiyê xwe kevin, em sûdê jê bigirin, em va şaştiya nevegerênin, em Qamişlo pêş bixin hem ji aliyê yanî siyasî û xizmetguzarî jî baştir bibe yanî. Tevî hemû zor û zehmetiyan, eger sedsal û 200 û 300 sal jî derbas bin, wek ku xelkê wê dibêjin, Qamişlo pîr nabe û dimîne bajarê evînê. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.